Evar baş, şev baş, heval neja em carektin, du weşanektin da bihevrane, em îşev divê weşana xwe da behsa êrişên artêşa Tirk bikin. Artêşa Tirk îro yan ev sê çar roj li herêma Metîna Başûrê Kurdistanê dest bi êrişek nû kir, operasyonek nû hat dest pêkirin û ev bûyer, ev êriş ji aliyê navenda ragihandin a çapemeniya HPG ve hate ragihandin îro saetê sibê de HPG daxuyaniyek da û diyar kir ku artêşa Tirk dest bi operasyonek nû kiriye. Di vê operasyonê de Tirkiye ku hedef digire, armanca vê operasyonê çi ye, li herêmê rewş çi ye, em ê hewl bidin ku di vê weşana xwe de behsa van bijara bikin. Weke hûn dizanin Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye sibê diçe Bexdayê, paytexta Iraq Bexdayê, li wê derê ew ê bi rayedarê Iraqê re, bi rayedarê Bexdayê re hevdîtina pêkbîne, bi hikûmeta Iraqê re wê hevdîtina pêkbîne. Di vegerê de jî Tayyip Erdogan diçe Hewlêrê û li wê derê jî ev ê rêveberiya PDK re dîsa bi rayedarên malbata Barzanî re hevdîtina pêkbînê li Başûrê Kurdistanê hinek bûyerê din jî hene. Em ê behsa vê meselê bikin. Niha berê em dest bi weşanê bikin heval nêja ji kerema xwe re ji bo ku ev qenalama Kurdî were mezinkirin û ji bo ku em bikevin daha zêdetir weşanên bi Kurdî bikin, ji kerema xwe re bivin abone û belav jî bikin. Her wiha şîroveyên xwe, rexneyên xwe, pirsê xwe jî hûn dikarin binivîsin ji bo ku ev vîdeoyê me bigîjin gelek însana. Niha berê di gelek weşanan da hatibû behskirin ku artêşa Tirk xwe amade dike bi mehê biharê re li dijî Başûrê Kurdistanê dest bi operasyoneka nû bike û Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye dîsa beriya di roja jî Wezareta Parastinê ya Tirkiye daxuyaniyê dan gotin vê havînê em ê li sînorê xwe û Iraqê operasyonekî pêkbînin û herêmê tê xembin kontrola xwe. Ev herêma ku em behs dikin taybet herêma Metîna, navbera Metîna û Zapê ye. Ji hûn di vê nexşeyê de jî dibînin ev der Metîna, ev der jî Zapê û li gorî daxuyaniya HPG êrişa ku îro hatiye destpêkirin li vê herêmê li vê herêma teqrîben di vê herêma ku di nav helqeya Sor da me destnîşan kirî hat destpêkirin. Tirkiye di hevdê Nîsana sala 2022 yani 3 sal berê dîsa li vê herêmê û ne tenê li vê herêmê li gelek herêma dest bi operasyonekê kiribû û ev operasyon hê jî didome. Di ser vê operasyonê de 3 sal derbas bûn. Tirkiye plan dikir ku di nav 6 meha da yani di 2022 da meha çara meha Nîsanê de plan dikir ku hetanî dawiya sala 2022 yani hetanî payîza 2022 di nava 6 meha da van herêma hemî dagir bike têxe bin kontrola xwe û piştre eger ku karibe êrişî garê êrişî deverê din ê Başûrê Kurdistanê bike. Lê ev plana Tirkiye bi ser neket. Erê Tirkiye êrişên pir dijwar pêkanî di nava van 3 sala da berxwedanek mezin pêk hat ya gerîlayên HPG. Her wiha Tirkiye hemû teknolojiya şer bikaranî, çekê kîmyevî bikaranî, PDK mixabin, PDK Partiya Demokrata Kurdistanê alîkarî de leşkerê Tirk, PDK rêj wara vekir, wan bir hin devera wan cî kir li gelek ciya leşkerên Tirk alavên PDK bikaranîn, kincê wan xwe kirin, ala wan dalxandin û hin deverên van herêma, hin deverên Zapê, hin deverên Metîna Avaşînê dagir kirin. Lê armanca wan bi giştî pêk nehat. Yani tişta ku ji bo 6 meha plan dikirin, ev 3 sala hê pêra mijûlin, 3 sala dewam dike û piştî 3 sala jî hê tam pêk nehatê ji bo ku vê armanca xwe pêk bînin niha dest êrişekê kirin. Li gorî daxuyaniya HPG roja 16 Nîsanê, şeva 16 Nîsanê, 17, 18, 19, 20 Nîsanê ev êriş bi taybet bi balafira, bi helîkoptera, bi cureyên bejahî û hewayî hatine destpêkirin û didomin HPG divê artêşa Tirk vê carê taktîkekî cuda bikartînî û dixwaze gav bi gav herêmê dagir bike li herêmê li gorî daxuyaniya HPG ya îro sibehê êriş berdewamin û şer berdewam e lê HPG werxuya ye ku ew ê sibê an dispa di derbarê vê mijarê de di derbarê rewşa dawî de agahiyên berfireh biweşînin. Hûn çima Tirkiye di vê tarîxê de bi taybet dest
operasyonu kir ji ber ku yek salvegera operasyona 2022 yani 2022 jî roja 7 Nisanê dest pê kiribûn niha jî wisa ama ya mühim ya giring Tayyip Erdoğan Serokkomarê Tirkiye sibê roja duşemê roja 22 Nisanê diçe Baxdayê û li wê derê ew ê bi Serokkomarê Iraqê re her wiha bi Serokwezîrê Iraqê re û bi rayedarê wan re hevdîtina pêk bîne. Ev hevdîtina di navbera dewleta Tirk û navbera dewleta Iraqê de nû nîne. Meha Borî yani meha Adarê Hakan Fidan wezîrê karê derve çû Baxdayê çû Hewlêrê dîsa piştî Hakan Fidan serokê îstixbaratê çû piştî wî jî wezareta wezîrê parastinê û fermandarên artêşa Tirk çûn li wê derê hin peyman çêkirin xwastin ku Iraq jî bikeve nava şerê li dijî PKK Iraqê jî li wê derê got PKK ji xwe li vir qedexeye maddeyekî wisa di peymanê de hat cî kirin niha sibê Tayyip Erdoğan ji bo ku encamekî pratikî derxê ya jî ji bo ku planekî pratikî bide destpêkirin diçe Baxdayê û armanca Tirkiye ew e ku Iraq jî beşdarî operasyonê li dijî Tevgera Azadiya Kurdistanê bibe. Li van deverêkan behs dikin yani herêma Metîne Azab avaşên deverên din tu Iraq ji xwe tune artêşa Iraqê tune. Li vê derê leşkerên PDK, leşkerên Roj, Zaravan yani ev komên çekdar ên PDK ku ji aliyê dewleta Tirk ve hatine perwerdekirin ew hene. Iraq bi xwe li wir tune. Iraq dikare destûr bide, dikare alîkariya îstixbarî bide, siyasî bide li aliyê fiîlî yani Iraq leşkerê xwe naşîne herêma operasyonê. Baş li vir Tirkiye ji Iraqê çi dixwaze? Tirkiye çend tişt dixwaze dibêje hemberî van operasyona dengê xwe nekin. Yani Tirkiye dixwaze ku Iraq yani car cara daxuyanî de dibêje axama derkevin ya jî êrişî axama nekin Tirkiye dixwaze dengê Iraqê tune bike yani bifetsîne Iraqê bêdeng bike. Ama berova yani li gel vê yekê jî Tirkiye dixwaze ku Iraq bi taybet jî êrişî Şengal xeta Şengal û Maxmûrê bike. Çima ji ber ku rêyek heye ev rê ji Basrayê dest pê dike plana rêya aborî ev rê ji Basrayê dest pê dike hetanî ew ê hetanî Silopyatê li Baxdayê Musul Rabia sînorê Rojavayê Kurdistanê û hetanî Silopyatê Ovaköy di navbera Iraq û Tirkiye'de peyman hatine çêkirin û li gorî vê peymanê ew ê Iraq û Tirkiye berpirsyarê vê rêbin ew hevra ticaret bikin û hemî welatên kendavên yani Emirat, Katar, Kuveyt ewana jî di navdane destek didin ji ber ku ew ê jî ticareta xwe bikin, bazirganî bikin. Tirkiye ew ê îhtimalek mezin bêje ku hûn jî xeta Şengal û Maxmûrê bigirin. Taybet jî Maxmûr niha hedef e. Sibê me bivînin ka Tayyip Erdoğan ji wan çi dixwaze. Wekî din jî ew ê Tirkiye bixwaze ku Iraq eger karibe li herêmê sînor leşkerê xwe cî bikin û ji bo ku yani sînor da yani li bu tevgera gerîlayên PKK, HPG kêm bikin. Vana wê bixwazin em ê sibê bişopînin ka Tayyip Erdoğan li Baxdayê çi dixwaze. Û ew ê were Hewlêrê li wê derê jî bi rayedarên PDK re hevdîtin pêk bîne PDK niha di rewşek pir zehmet daye ji ber ku hilbijartin henin roja dehê Hezîranê meha 6 lê PDK beşdarî van hilbijartina nabe ji ber ku kota yani hin ew kotayek berê 11 endamên meclîsê parlamentoyê ku ji wan re hat nivîsandin hatine betal kirin 400,000 deng niha tune yani PDK dibîne ku bikeve hilbijartin ew win da bike. Ev mesele heye Iraq dibe gerek hilbijartin çêbe partiyê din divin lazim e hilbijartin çêbe PDK navxwaze PDK beşdarî hilbijartinê bive ew win da bike beşdar nebêje dîsa hûn da dike di Hezîranê de hikûmeta Mesrûr Barzanî bê girev dibe bê wezîfe dibe ji ber vê yekê Tirkiye sibê hew dide ku PDK re vê mijarê jî zeral bike û îhtimalek mezin li gorî daneyên ku henin PDK dikare zêdetir jî tevlî vê operasyon ve êrişa ku Metîneyê artêşa Tirk niha dest pêkirî bibe. Ji ber vê yekê ev êriş giring e ji ber ku armanca vê êrişê ne tenê PKK armanca vê êrişê hemû dagirkirina Başûrê Kurdistanê heta Iraqê yani dixwazin ser Misûlê heta garê biçin ser Misûlê
hakimiyeta xwe çêkin plan û proje dewleta Tirk ev e û gorî ku Erdogan berê gotibû gotin em ê îsal yani vê havînê 2024 vê meselê çareser bikin lê zahmet e ji ber ku 2022 jî wisa gotin û vê herêmê negirtin bin kontrolê nekaribûn dagir bikin hinek dever dagir kirin hinek dever nekarin dagir bikin plana wana 6 meha ev 3 sala didome werxuye ku ev vê havînê havîna 2024 ji neho pêva bi şer berdewam ke şerên herêmê ew her biçe zêdetir bibe tiştê ku ez bêjim evin baş e ev hevalê me ku virin niha silav şandinin Ronî Çiyayî Erem dar çandin gelek spas şevbaş bo we hevalê nêja weşana me ev qase îşev Kurd digirim ji ber ku temaşevanên me jî kêm in ev hevalê me ku virin hinekî bibin alîkar ji bo ku em bikarin weşanê zêde çêkin pêwîst e ku hejmara abonê me ji hezarê zêdetir bin û hin heval jî rexneyê xwe pêşniyarê xwe cara dikin dikarin wan jî binivîsin hin temaşevanê me qenala Tirkî dibên çima weşanê Kurdî jî nebe li virên weşanê Kurdî dikin ê ku xebera wan jê tune û dikarin wan jî agadar bikin û gelek spas ji bo we xatirê we şer baş.